Belê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe îro çûne bajarê dewlemend û pîroz Culemêrgê, navça Geverê, gundê Oremorê. Kerem kin em hev re gundê Oremorê bigerên, va kanî û rûbarên avê û çend nêrînên dayik û xwişk û birayê xwe me bisînî, bawer im ev bername gelê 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 yê xweş be. Kerem kin em hev re bigerên mêvanên hêja û delal. Şevin hêja wey helbest û stranên tê gotin û remorê bin ra gelî û gund e. Hûn dibînî ev zebeşê he maşallah 15 kêlotî heye. Ev zebeş çiqa spehî û çiqa delal çêbûye vêdê. Hûn dibînî hemî ev he jî ev mêvanên hêja ev geyayê gêzkî ye. Vî dema tam dibi pahîza paşî diçinin ev dibi milkisi. Vî dirê malê xwe filanê xwe Dimalin. Hîj em digerên mêvanên hêja ev jî lihane ye. Ev lihane maşta yê tam yê spehî çêdibe. Hûn vê lihanê dibînî tu vê de çi biçînî çêdibe. Ev lihane ye. Milgê zeber, gewê milkesa. Em ên hûn biçînê bacana. Hevalê qemerezî ne bi zehmet. Mêvanên hêja hûn dibînî ev bacanên û em wayê ne. Ne gibre kirine. Ne îlaç kirine. Baş e her çêş were hêlişte. Her jî vê de gele dixwe. Holê dema min ve bacanên bî îlac û bî gibre. Dema min diheqet nê boyê de welê xizxizû gel. Çiqa bacanên Oremoyê xweş in. Ez ê vê ji ve hev û bixwe. Hûn qet mereq nekin. Ne hewce şûştinê ye. Hevalê qemerê hema qemerê dane wê de. Min û bacanê xwe bixwe biçî bawer ke tu ji bo bacanê her xweştir em xebatê me yên Oremoyê em ê bisînin bawer im ev bername gelê gelê xweş. Oremalê digerê, lêv tehlkên we de em digerê, razên we de em digerê. Ciwanên me yên dîtî em nêrînên we jî bistînî. Navê te bi xêr bira? Navê min Hamed. Birê Hamid çawan î? Tu baş î? Gelay sax be, Xwedê ji te razî bîtin. Hîn gelay xêr hatin ser çavan. Gelo jiyana hewa rojemîn vê de çawa dimeşê? Xweş î, ne xweş î? Milkê xwe emel dikeyn û rezê xwe emel dikeyn û av deyn û jiyana me hema hû ye. Hema gelek xweş e yanî milkê. Belê eyala min ê kumlên me dixweş e. Hewa hemî tişt çandine jî maşallah. Eyala. Ne welê? Belê eyala hemî. Av welî zehf e zaten. Av mişe ye eyala av mişe ye. Ser jî av yê dixwe dikin ne çi vê govê nayê xwe nîvê dêtin av av baş e xweş e. Axa bab û kala her dem li bo şirîn e. Ne weye? Dewameke axa bab û kala em çi cih nehî. Eyvallah. Ê hî jî raza biçînin, va qitil nefsa biçînin. Yanî ne ele yên mayî. Hî jî hî jî zîde bikin. Em jî her zê hêj tê zêde dikin. Ji hindî ji me tê ya ji destê me tê de em hey dikin. Her gel babet xwe dikin û gel babet xwe dikin û. Bilo beyar nemîne. Mesela va da holî beyar e. Mesela te hewe bêdê xwezî biya bacan. Em jî dikin. Babet me dike em jî dikin. Hewe bêdê fisa bacan, xiyar, bîber hemî tişta hûn biçînî çêd bi zaten. Eyallah me hemû tiştî çandî û yê çêbî jî yê dixwen jî û. Belê eyallah. Her hevî serketin şara tu Ser çavan Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Merheba xêr hatin ser. Tu çawan î tu baş î? Ferhat navê min. Birê Ferhat tu her hebî. Navê kurgê min jî Firat e. Yê te jî Ferhat nîzîngayê hev dikin wala. Belê eynî. Ne wele qey? Eynî. Firat û Ferhat. Tu çawan î tu baş î şila? Tu canane Cizîra Botan, Axa Memozê. Xwedê em hîç tu nane ca heke heke ji ev wextî ve dibîn. Dema tu bê Cizîrê tu mêvanê dengê Botanî. Baş e. Tu çi karê dikî îro vê de? Xwedê jî îşê gondiye, şola gondiye, avîne, şola nerê. Ez derdê te nebîne, tu her hebî. Tu gel sax bî û xatirê te. Çawanî tu baş î? Gelek baş e. Navê te bi xêr. Navê min Abdurrahman. Birê Abdurrahman tu jiyan heve bêde gelek xweş me dît maşallah. Ûremorê de. Niha xweş bûye bera heye heynê em xwedanê taze û dewarê maletê xwedê nexweş bûye. Hûn di wasta pêtir ne weye? Em gelek pê ve rezalet dît. 78 de ez fêrî çûme Geverê. Belê sala 1978. Erê. Bo ji xwe wê salê min xwedê dabî. Be 45 sal e tu çûyî. Aha 45 sal e Geverê. Belê. Ara sıra hû tê me vê lal dilê me em pîr bîne. Belê. Lal dilê me em hekî cehêlîne bi lawîniyê teyne vêrê. Pên me erde nagirin. Bi 71 salî me. Heynî welê ho pê min xwe ji erde nagirin. Heke jiyareke hû renge cendiye yanî. Gelo hingî zivistanên heva vê de çawa dimeşa? Zivistanê vê de gelê ber erzanê dihata. Zivistan çawa dibûriyan yanî? Me hem ecan zivistanê neçe tam fazê xwe ji berdayn. Hem be aşûtan hin bênê em bênê rane hin bênê aşût. Herhalde. Em dibijî şope. Ha şope. Hindî li vêrê tatin ev gîzit bilind nebin wêtey bilind heke êdî xirêk bi xwedê xwe çûna şîvêtey zêr. Hin befer xwe. Nihe ha çend sal e befer qewî nehatine dar hemiyê zêde bû erde dar yanî nam bi ketan da û ne bi çandinan da. Em ji hema tên wan dorê xwe ame tên teyê xwe doşave mêwîje danîn ame tên av ben cîne viye verê cekî. Hin helekî dengê botan hin gelek xêr hatine ser serî me. Dengê botan her dem xizmetçî hewa hemiyan e hûn her Botan dengê me ye. Dengê botan dengê me ye. Kimse navê dengê botan hin gelek xêr hatine ser çavan. Ya navçiyan ya her ciheke ya gundan wextê me de rezalet bû qariş nihe. Nihe hingî heyê xwe xwe jî. Nihe ey memure ey nizatçı ey yani her rexek parete tena milete wê jiyaraş ewil em me xwe xwe jiyar kir kes nake nihe. Allah yaşliyek. Bête ûrema wiha jola girgetin. Ev jî bime de sewê fikirê dubare. Heynî ku mirov tê devê lal dilê mirov e cehêlinê mirov ku ye diye ûrema da. Ew rojên berê tê bîra. Erê em wê rojê tên tê nevêrê jî malê siv xewn û xeyala tê bîra. Erê wala hem Erê wala ma dê Xwedê bin inşallah. Mu kî de Xwedê bide mu kî de mezin bibe mu çi qas dinya bigerê mu hiş wê de dike pêtê. Mane kew qesta wêrê dike biçikatilê mezin. Ensan jî eyne. Bor ki em gelê digerên dema heta mu çi yani li zozana deştê çiya gund û bajarên em lê digerê xewn û xeyalên hemî kesê ew e dera Xwedê dayî dîsa bi çê de bibînin. Illa xwe teyrê Xwedayê Teala daye dinyayê, heywanetê Xwedayê Teala jî daye dinyayê. Illa qesta wê rê ket ku erdê lê hatiye dinyayê. Biçikatilê derbas kire. Debra birayê Seîd xatirê te hûn her hebî birayê Abdurrahman. Hin jî wekî dengê botan. Gel sabî birayê Abdurrahman. Dengê botan. Hûn bi xêr hatine ses serê min amanetiyet Xwedê min. Xwedê ha muhafaza ket rêha vekirî bîtin. Ses Her hebî. Ev çi ye tu çêdikî dayê Goşt ez çêdikim. Ne weye? Erê wala. Muqey masî ye. Na wala goştê paz. Ne weye goştê. Ez keçikû ez mezin bi ez ê bizanim. Hê ez keçikû ez lema tiştan nizanim. Goştê pazî ez Roja te çawa diçe? Tu baş. Roja min xweş diçî gundê min e. Sebra min pê tê. Tu xweş bî gundê yan tu gundê dê hatî? Na Xwedê ez hema ya vi gundê me jiyana me gelek xweş e em hev re pêk xweşî. Şola xwe pêk vedikin pêk vedibûrî wallahî gelek xweş e. May tu her hebî dayê Rojê hatime. Belê. Ev jî tiyê min e em hema pêk ve jiyana xwe dikin. Em memnûnîm jiyana xwe. Xwedê Teala selametî bar bike ez cara yekemîn ez tê Ûremorê. Gundê holî xweş nîga ez dibînim. Xêr hata ser serê min hata ser çavê min. Tu her hebî tu gel sax bî spasiya te dikî xwişka Emîna. Derd Xwedayê tu ser serê me hat ser. Rojên te yên borî çawa çûba da berê hewe çitiya hewe çawa jiyan dikira. Xwedê me berê jî hema hosa jiyan dikir nav paze bûno nav çêlê bûno li piştî kêşanê bûno destar hêranê bûno pişte çûyne aşo caroban em qutan jîyo. Ebe weye be jiyana me hû bûye nehe nehe jiyana me. Zelam li hewe dida hingê. Heb Xwedê ez xwe nama qutan. Herdûkê tadiya qutan. Vêca tu zanî. Hema jiyana xweş bû anî. Miletê me yên Botanê de mesela yên milê Serhedê yên vê dê dibêjin kutan. Dibêjin lêdan. Lêdan. Erê. Te zanî vêca ew. Vêca ji me re ji me re ew kelîme pîçey ters tê bû me qutan çêdere. Vêca nime kelîma kutan ters tê ne waya. Vêca nime xerîbtir e. Erê. Hewa jî xerîbtir e. Erê wala wala Xwedê jiyana Xwedê jiyana me xweş bû em hev re êk bûn em mirovêt êkîn û ev ev gunda heme xînekin em ne biyanî yabancî nav me de şine yabancî jî nav me de hebin ew jî heş me ne. Em tenê xerîbî îro. Na wala tu ne xerîbî wala tu ay min tu hema li wê re hedîtin bi tu niyasî tu ji vana nêzîktir bû me hate. Wallahi kê em dîtî hatiye pêşiya me mehlime milet sewa bernama dike em wan nas nake ew me nas dikin yani. Herê wala em te niyas em te tu kirîn bernamê te pêşkeftina te hanûçûna te em jî wê hanûçûnê wê pêşkeftinê memnûn în û tu xêr hate ser serê me hate ser çavê me. Saxbî û xatirê te dayê ku hêja û delal tu her hebî. Ser çavê me her şwêrê heta vêrê tu ser çavê me hate. Saxbî spasê te dikim. Hatina te em pê xweş în çûna te jî em pê xweş în. Rabbil Alemîn selametiyê te. Hêdî me navê em biçî. Hêdî me navê em ji biçî. Ser serê me hate ser çavê me. Heta pelçimên daro newerê hêdî ez naxwazim ji bê. Çe wala ji em dê pey ve diçîn. Wala em dê laleyê em dê pey ve çîn. Devro hadi xatirê te tu min xêr xweşê dayika min hêja û delal. Hate ser çavê. Jiyana vêrê hû ye. Momo ev vê dora em borî ev aşê he me dît. Ev aşê kê bî hûrî hingê? Ev aşe jî heyî me bî yê ayla me bî. Yê ayla me bî ev e bije sedsalan e ev aşe heyî. Ûremara mezin 300 mal bî berayî. Çandina ûremarê gelmûl bî. Hemû ta nebe aşe pîya ve aşe betêra. Ev aş tune hebî. Ev aş tune hebî. Ne du sê dî jî hebin ev roze. Hemû yê baş yê qewetlî ev e. Yê yê baş. Ev jî ber aşê wî ye. Ber aşê wî ye. Ev ber aşê wî ye. Ev du ber aşê wî ye. Yê binî ye ev yê serî ye. Ev ev dolaba ew botê vê botê de ajo da tê te vê derê ev dolabê zivirîn. Berê te zivirînî beraşe zivirîntin. Beraşe zivirîntin. Mesela baş jî ev. Ev yani salan e. Ez neşê bijim an 100 salan 200 sal yani yeş hindê were mora ava başa jî hev. Belkî 100 sal bî 200 sal bî. Kê ev aş ava kiriye? Aş bo pîrê me çêkir. Navê xêr xwe. Pîrê me Osman bû. Osman Selîm Hacî. Erê. Teala cihê bixê cennet. Xwedê efû. Rahmet dayê baba. Yani ser vê axa he. Kî hatine û kî çûne ne we? Xwedê erê wala bay bije qir qirin qirin he qirnakê hate çû êkê dî hate êkê hema ve hindî bîra me tê ser bobên me bopîrên me bobên me 100 salkîn bopîrên me 100 salkîn bîn em hel ji bi gund bîn ev gund heyî me bî. Aşên me jî hebî aşê me geliyê nehgê bî. Yani me em jî xwe aş bî gundê xwe da. Lê mixabin bes sih sal em Cizîra Botan dane yani em wê jî. İnşallah da jî xweş e Cizîra Botan jî xweş e. Esas eslê me Uremor eşîra Uremor em Cizîra Botan hate. Şernexê Cizîra Botan. Ne em rêşta mîrî ne mîr zîndî ne. Lema hûn holî camêr û başî. Em rêşta mîr zîndî ne em yê tatin me wê derê em lê ketin çêbîn navbeniya me û pismanên me de. Em wê mişext bin hûn êre. Em her tam cihê xweş ava kiriye. Ev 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 gunde Uremor mîrê gundan bû. Ji hema navê mîrê dana ser navê Uremor. Uremora mezin. Xwedê ji te razî be. Ev alîkariya te îro dayî me Mama Hecî tu bibînî xêrê xweşî da. Ez bawer dikim yê vî aşê temaşe bike ya va gelî û gundê Uremorê dema temaşe bike gelê keyfa milet jî yê bê. Gelek xêr te ser çavê min xwe hev qemere çî xwe be. Tu gelek xêr te ser çavê. Xêr. Û xatirê te. Ev eserê to renge baş e da naviyên me jî kurên me jî da bizanin ew gundê bab û bapîran e, ew memleketê bab û bapîran e. Ser çanda xwe, dîroka xwe, xwezaya Botanê em her dem ser tiştê xwe lê digerin. Belê belê ew eserê bab û bapîran e. Dîroka xwe ji bîr neke. Çika caziya jiyana te ça dimeşê gundê Oremorê de? Hema jiyana me eve ya pêş çavê te. Tê çî bêrî ez nexerim. Belê çim bêrî. Baş e çeltê te vala ye, vîdonê te jî vala ye. Kes nebijî barê wa giranê te holî sekin. Ne barê me hin giran nîne. Êdî xelas bûye. Tê biçî bêriyê nû? Belê. Bizinin, mihin, çêlegin. Erê wala. Ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Dê hema hindiyê xwe dê em doy. Tu ji vî gundê wan tu derdî hat? Ne hema ez yê vê gundê me. Belê. Debra Xwedê quwetê bide, Xwedê sir. Bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Xwedê baş e. Min hema me wî ji xwe pê ve mijxul diketin. Tu çi bêrîvanî lem holê mehdê te xweş? Wala we diyar e. Tu holê hewayê temîz distînî û tu şîrê bizinên ûremorê dixwî. Wala gerek tu hor bibîya Fado. Ana. Wala gelek xweş e. Îzo e jî hema baş e jî. Dibêjin mûnekê zehmet, mûna xwe nehmet. Wala. Heta tiliya desta dibêje reş nebe, tama devî xweş nabe. Eynî we ye, eynî we ye. Ev gotinên pêşiyan e. Ey wala we ye. Bêje dema hûn çî bêriyê, mane helbet hûn bêriyê de hûn hin stran dibêjî. Hûn rê de dibêjî. Ca strana em neşên bêjî. Ne wala. Tu dizanî yan tu nizanî? Wala nizanî. Tu dizanî. Çünkü tu bêngê moyê te nigo. Got got hemin hem nizanî. Ne tişta biçikotî ji xwe mû dinyayê de ji bîr nake. Bo heke 7 salî ez kor. Ca êdî pîretî ye. Tişta xwe 7 salî hemî tê bîra min hû. Ez 7 salî em diçan و dema bîra min te em çan zîndana Amedê. Bîra min em ço gerişa boyê xwe bîra min hû jî tê. Hingî heçî Tirkî nezaniya Kurdî ez sax bî. 3 sal ez çûme gerişa boyê xwe hepsa Amedê me boyê xwe min neaxaftiye. Derket piştî 45 roja zarokê avê de xeniqî çû ser dilovaniya xwe. Wî va çû. Yek xilas kiyê duê bixeniqî. Ev tişta zarokayî mu tu ca ji bîr nake. Belê. Bice tu stran te zarokatî gotiye tên hû jî he ferdê gelê keçiko tê. Ya stranê ez neşêm bêjim ez nizanim. Ne ala bîra min nemane. Tu şerm dî. Ne ala ez nebêjim. Tu her hevî doy kom. Nîne. Tu her hevî spasî te. Gelek spas ez serê me. Navê te bixêr. Navê min Kurdê. Kurdê. Xwedê wekîle navê xweş me te dît. Kurdê Kurdistana rengîn da gundê Oremorê ser pîşbeyê çiyê reşkê gola satê û berçel û çorçel. Belê. Ev zozanên min gotî hemî nîzîngî vê ne. Ne wele? Belê wala. Û heta şikefta birîndara jî nîzîngî vê de. Belê belê. Zaten vê de ava şîn e. Belê. Ne wele? Belê. Bice ko tu çawanî, tu başî? La başım gelay sabe, gelay gelay memnunum hatina te. Her şöyle hatta vere gelay xêr hata ses serê min ser çavê min. Tu sabe. Tu jî vê gundê heye an tu Seve gondarînim. Tu ji kû de? Ya cêlû me. Cêlû talana. Talana Birîxan. Tu çiyê Cîloyê? Asyayê me. Ev em pazı me dîko em pişt acil bî. Em pazı xatîn ne vê derê. Cihê me ye mesela. Milketa me yê lê hey, me ji barê vêrê hey. Em ji heme ca payîzê teyne ser vê zozanê. Teyne vê gonda. Ey yala. Çend meha dimînî vê de? 6 meha welê hûn dimînî? La em mehekê dimînî. Mehekê em ê tata em Biharê hûn bê hûn payîzê. Em payîzê tên, em biharê çine me gezerê çine urşe. Gelo navê Zozanên Oremorê, Zozanê hemîçka tê bikoriş me re bî. Erê wala. Keremdar ber navê Zozana me êk hugedê me ye, êk asana, êk çevrebîhê ye, êk bincanê ye. Yê dîte ji warê latê ye, warê kûrê ye, gezre ye. Eva Zozanê me yê Toremariyan e. Yên nêzîngî vê de yên dî yên xerîbo yên. Yên nêzîkê tu pinya nişyanin ez wan nizanim. Ne wala em em çîne serê urşe ye, bin sûlê ye. Her cihet mirovên me neyê tevê me nijniyan e. Urşe ye pinya nişyan e. Yên çiyên Cîlo bî te. Ere çiya, ere berê gotin çiyayê Cêlû ne. Yên me ne. Stranê de dibêjî çiyayê Cîlo berçelo benda te ne ey Zagros. Belê. Erê wala. Cihê day babê me ne, cihê day babê me ne li Cêlû. Wêrê mezin bî, me lêrê jiyana xwe derbas kir. Piştî hingî em ê tatiya sa zozanê dixwe hevke. Heta êvarê me dikene derê bêjin hûn biçin hûn biçin zozanê dixwe hûn têne sa zozanê me. Hûn tê zozanê me dûrên rêyê ereban naçinê. Xwedê selametiyê bide. Min jî hevala me dengê xweş e û nexweş bî. Stran negot ji me re. Bihê. Ne Xwedê negotine belê dibêjîtin. Ew jî dibêjît. Ne mehdê wê stran bîje. Ne min zanî wela wey Eyşe Şan e, wey Têlê Eyşan e, min zanî. Hûn her du welî ferdiyê keçik û ji me re bîje. Ey ko wer vê dide. Min ê digota heman bîra min da nemane. Yo dayika min hema îro dengê bo te neşkene. Yo dayika min ez tu sê kurê xwe kî tu sê ezîzê xwe kî hema lê kurtoyî. Xema Kurdî ye. Tamam. Tu wer. Kurdî mezna me ye. Erê. Hema min ê digota hema neşine. Zozan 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 lele zozan kevê canê. Zozan feraşîne bi lele zozan lele zozan. Zozan feraşîne lele zozan kevê canê. Zozan feraşîne lele zozan lele zozan. Zozan feraşîne lele zozan kevê canê. Tevdamê gukanîne lele zozan lele zozan. Tevdamê gukanîne lele zozan kevê canê. Hemê mekanîne lele zozan lele zozan. Hemê gukanîne lele zozan kevê canê. Temaşevanên hêja em niho li gundê Uremorê digerê. Em ber derê mitfaqê robûrê maşila ev he Hulya. Temaşevanên hêja maşila ji Xwedê re. Çiqas tehiya û çiqas delal e ev Hulya he. Hulî ev derê mitfaqê de. Ev tiriye we ye. Hulî derê mitfaq. Hem jî mitfaqê de bêjo elamet û teşebetên qiyametê hûn wê dê bibînin. Ev konya mitfaqê ye. Ev konya he. Ev most e. Ez ji re bijî ev perçimên mêwan e. Ez ji re bijî ev salçe ye. Ev jî panîr e. Ev ev dips e. Ev dips e. Yanî ne hêj ne hewce buzlov ye, te got ne hewce ceylan e, ne hewce tu tişt e. Ma ne aha hiş ser re. Ova tê te got mala min e bajarê Enqere, Îstanbul, Îzmîr, Antalya saeta ovê ser e. Ne hewce saet e. 24 saeta ova sûlê, kaniya sûlê holê ser de tê. Yanî xweşî ge hebe, delalî ge hebe, spehîtoyî ge hebe, rehetî ge hebe hema Kurdistan e. Werin nemînin wa bajarê metropola. Hemî werin gundê xwe, zozanên xwe, çêl û çiyayên xwe, mêrg û kaniyên xwe. Ne hûn ne hûn nikare wê de heqê ceylanê bidin, hûn nikare heqê avê bidin. Hûn dibînî ha 24 saet av e. Wellahî ev her du livên heye Hulya me ye xistê cem midî wey berfê lê hatin. Hev tiriye he jî eynî welî. Ez hewl dikarim bixwe. Ez ê ez tutma û bibe. Ha bêje ez ê vê li Hulya jî bide qemerecî xwe kerem ke. Û ez ê vê jî ji ber heva bixwe. Ji xwe he hêcet ji ber heva em xwe jî şîşmiş bîn vê de hingî em dixwîn. Mêvanên hêja em niho li Uremoyê ne. Navê te bi xêr? Zeynep. Xwişka Zeynep tu çawanî? Tu baş î? Gelek sabe, sala ser, teşekkür dikim. Hîn jî bi xêr hatin ser serê min ser çavan. Heval Zeynep ev 23 sal e ez li dinyayê digerê. Mitfaq wey ya te, manzara wê xweş, tanû, kuçikên çayê û xwarin çêkirinê. Mitfaqa te ev e em niho çû tî de av tî de 24 saeta tê ne hewcê saeta ceylanê û ne hewcê saeta avê. Û hevalê qemeecî ne bi zehmet tê hûrî manzarê jî nîşa temaşevana bikî. Gelî gelî keyfa me ji hewe re jî hatî. Xêr hatin ser seyan, ser çavan, keyfa me ji gelay hat, hîn hate ser seyê me ser. Roja te çawa dibore vê dê? Xwedê gelay xweş e, bihayê tê, şola, emele, baxçan dikin, gelay xweş e. Pahîz e, karobarê hemê tiştî. Bele, yalla koy hemê. Hûn çi û çi diçinin, hûn çi hiltînin? Xwedê polke, dûşave, tîye, gelay tişt e. Bele, yalla. Rojên hûlê re gotine, Kuçê hovînê, bovî kodînê. Yê lazim bibe çile û konînê. Ji xwe çile û konînê vê dê çiyayê cîl û dema berf tê çiyayê heybet û bilind û pîroz e. Yanî berfa tu derên dinyayê wey çiyayê cîl û berf nayê. Mesele wê dê eve 20,000 sal e cennet cehenem wê dê heyî berf wê dê nahelê. Zaten temaşevanê hêja cîl û jî pîşberê me ev der Ûremore ava şîn jî serkaniya wê ji vê dê diçe zaten. Ne wele? Bele ya. Dewlet tu her hebî. Te îro çi îş kir mesela? Melas peyde rabîn du şav. Ê ev em ew. Tu du şav tine çi? Tu maşallah hemî îşa peytî. Bele yalla. Tu alim yar. E yalla. Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî tu gel sax bî û xatirê te. Gelay ser seyê me ser çav hincî xeyata ser seyan ser çavan. Gelay saba. Tu vê de tanûra te ji xwe ev e ne weye? Peki tanûrên tanûra te jî tehte wan e? Nûrên hêjo tanûra xwişka me tehte. Moştiriş xwe re te got temelê wê ne saxlem e. Tehte. Bawer bike hîltî qiricîlî bide nika tanûra xwişka me xirab bike. Mitfaqa wê jî tehte. Û yanî heta tu bijî saxlem e. Ev mitfaqa holî me me dike û feyans dike û qelebo dûr dike hemî bûş in. Ancak wey xwişka me tê çiyên dewlemend û pîroz û remarê de tê tanûrê xwe tehta da çêkî. Ne wele qey? Eh. Ez xelet im. Gele ne Allah hema weya. Bel. Gele. Dewlet her hebî. Şerezi. Dest dilê te sax be. Gele sax be. Basir te dike û Ser xatirê te. ser seyê me ser çavan. Nexwe çakî vexwen yemekê. Em ê xwarina te jî bixwe, em ê ça te jî vexwe, em ê nîga biçin. Belê ser seyê me ser. Navê te bixêr? Navê min Hecî ye. Navê Hecî, navê te xwe Hecî yan tu çûyî Hecî? Navê min Hecî ye. Me jî çima Hecî jî inşallah. Ne çûyî? Ne, ne çima belê niyeta me çima Hecî jî. Dewla Xwedê Qismet. Xwedê silametiyê bide te birayê Hecî. Vêca tê tişt vê bikî hûrî. Em bi vana coy pê dikêşîn. Hûn çawa çêtiyê tu ku bide? Em hûn renge dene pişta xwe hanî. Ev jî weyî te û bend pê dene pişta xwe piştî bend çîn. Yani tu helizê geya hûlî pê ve. Doran pê dikêşîn. Çilî pê dikêşîn. Nema deqine pişta te neyişî. Erê de pişta min neyişî be te pişta min bîrî da neket. Xwedê quwetê bide Xwedê sil. Roja te Ûremorê de em bijî xweş û nexweş e temaşe bin hêj hûn piş me dibînî Ûremorê. Cinnet hebe. Cinnet hebe, biheşt hebe, xweşî hebe hûn piş me dibînî Ûremora rengîn e. Me dibînî xweşî jî dîti me nexweşî jî dîti. Erê walla. Lê ev jî Xwedê Teala pêtir xweşiyê bêxe. Yanî ziyara me li vê derê xweştirî çû emrê me pêrî. Her dem strana da dibêje Ûremorê bilind e û bin ra gund û bajar e. Zûzan û gelî û gund e. Bêje hem zûzan e, hem gelî ye, hem gund e. Temaşevanê jo piştî me nava hûn dibînî ne pêwîst nake em ser nîqaş bikî. Em spasiya hevala zûzan dikî em anî vê gundê xweş. Gelek xêr hatin ser serê min hatin, ser çavan hatin. Pişîn û 10 sala hevala me hebî zûzan Ûremorê. Got gundê me xweş e û filan e û Welê pêşerojê de me got binasî. Zamanekê de tu hoba wî te hez nekir ji wî biçe. Ez derdê Zûzanê nebîne em anî gundê xwe. Ew her hebe. Amîn bi hem biseman gelek xêr hate ser çavan. Em programê hewe jî gelek memnûnîn teşekkürî dikin. Bername me xweş e û nexweş e? Wallahi bername gelek min sehê îskêre ya xweş e. Ya xweş kî jî bî ya nexweş kî jî bî. Xwedê hem het xweş in hem çi nexweş in gelek xêr hate ser çavan. Deşt û Zûzanên Botanê. Kanî û rûbar, deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kaniyên Botanê li hemî kesê xweş e. Yanî îro heçî vê xwezayê temaşe bike, yanî xweşî hebe, spehîtayî hebe, delalî hebe, tazebîn hebe hûlya mêvanên hêja û delal. Temaşevanên hêja ev ava Kanya Sûlê çiyayê heybet û bilind û dewlemend Ûremorê ye. Dema min fetike va kanyên avê wê hêstirên çava zelal û gelê gelê dewlemend û pîroz min her dem mirîkar e va çiyayên dewlemend û pîroz de jiyan bike mêvanên hêja û delal. Em ê îro vê dê çend nirîna em disînî, birayê me jî wî şîgê tiriyê ûremorê anî, bawer bike wey reşkên çava spehî û delal e. Ji xwe hewce nake em bişî jî lê em ê dîsa vê avê hilînî. Ez sê roj û sê şeva wesfedanê vî tiriyê bide ez nika xilas bikim. Va gundên xweş, va konî û rûbarên xweş. Miletê me hî jî dev ji va gunda berdide diçe bajarên metropola, diçe bajarên Ewropa, wê nexweşiyê, wa siqintiya ev qas sînor derbas dikin. Ez hêvî û rica dikim miletên Botanê Kurdistana rengîn tu kes birê xwe nedin Ewropa. Warên xwe, axa xwe, gundê xwe, bajarê xwe jiyan bikin. Ev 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 xenîmet dinyayê de nîne, ne li Kurdistanê de be. Nîne yanî. Xweşî hebe, spehî toyê hebe, delalî hebe, jiyana xweş hebe. Çiyayên Kurdistana rengîn û remaya rengîn em ê verin hêja û delal. Vê tema çeverên hêja û delal em dengê botan ked û xebat xwe gundê Oremorê ne. Gundê Oremorê jî xwişka me ev dipsa çêdike holî dikelîne seva zergên heyên mezin da dipsa welî xweş û cida ye xwezayî cida vê de heye ne tiriyê xwe ne îlaj dikin ne gibre dikin tu îlacî gibre lî nadin nadinê. Holî xwezayî spehî vê dipsê çêdike xwişka min Xwedê quwetê bide. Xwe serçava. Navê te bi xêr. Esma. Xwişka Esma halê te rewşa te çawa ne? Xatunê hesabî hema hîn selamet bin başîn elhamdulillah. Xwişka Esma em û çawa dipsê çêdike? Xwedê em çîne nava xorê xwe. Belê. Çinîn tînîn temî şûn û peqînîn ser çatirê tûkêne torbey. Piştî hingî dînî keyne manzalê xweliya xwe keyne em bînê xwele. Belkî jûn ji we bînê. Em keynê. Yani dips hevênê wê xwelî ye. Ey ey. Hema maka wê xwelî ye. Em dê keynê dînî çalî dî. Heta sibahî dê hû bîte. Piştî hingî dê parzinî. Dê danîne ser roja paşte sibahî dê welî key. Dê çalî tê cayî dê rojke keyne amanê xwe. Bî dû şov. Belê bû dû şov. Ev ê holê bikel. Ey ey em dê tam mişeno kalî tam dêş neheye ve piçey dê eve kalî tu xelas eve jî taze kalî. Hebî dayika Esmer, Xwedê quwetê bereketê bide xatirê te dayika min. Bî te hîn xêr hatin ser çavan, ser seran. Xwedayê silametiya her jî bide înşallah. Bil temaşevanê jem dengê Botan ked û xebat xwe gundê Uremorê girêdayê Geverê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê malê hewe ne, silam û rêz şer û xatirê hewe. Ey botan botan botane Şerê men ser te girane Ey botan botan botane Şerê men ser te girane Egiçi bu terizane Şegerin botan dilane Egiçi bu terizane Şegerin botan dilane Şegerin botan dilane Şegerin botan dilane Şegerin botan dilane. آتش خاصوره بخونه چار پردین قاد خملینه آتش خاصوره بخونه چار پردین قاد خملینه Şimdikini emri ve khune Şimdikini emri ve khune Ev kulli ke ser khabune Ev kulli ke ser khabune Ey botan botan botane Şerê men ser te girane Ey botan botan botane Şerê men ser te girane Egici bu terizane Şegerin botan dilane Egici bu terizane Şegerin botan dilane Şegerin botan dilane Şegerin botan dilane Şegerin.